Belê bînerên hêja aniha ji Berlînê Rêveberê Şepêla Peşeroj ango Pêşeroj li Ewropayê Birêz Ebdulselam Osman me re ye. Birêz Ebdulselam êvar baş ji te re. Yanî em ê ji nûçeya herî dawî dest pê bikin. Cudabûn gelekî di nav partiyên Kurdî yên Sûrî de çêdibin. Herî dawî hin endamên berê yên Partiya Yekîtî Kurdistanî her wisa Partiya Azadî jî dibêjin em tevlî PDK Sûriya nebûne. Gelo tu vê yekê çawa dixwîne? Nexwazim ku di hundirê şepêla pêşeroj jî du alî hene. Em dixwazin di vê yekê jî ji me re zelal bike fermo. Belê yê ser silav ser çava silav û rêz ji bo hemû temaşevanê hêja re. Rast e ev cudabûna di nav partiyên siyasî de û rêxistinên siyasî ê ku di enekês de ev kesên hanê hatine bi rastî girêdan ne ji bo berjewendiyên gelên Kurd ê Sûrî ve. Gelek ji wana ve girêdayîne bi Partiya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistanî Iraq û hin bi girêdayîne bi Partî Demokratî Kurdistanî Iraq. Her yek ji wana berjewendiyên wan terefê hanê dimeşîne. Ev kesên hanê ne ji bona xizmeta miletê Kurd li Sûriyê hatine civandin û di vî laşê sîwana ku hatibû çêkirin ku navê nakirin ENKS'ê. Belê. Em ana behsa cudabûnê xwe dikin, cudabûna ku di nav partiyan de çêdibe. Gelo sedema wê çi ye? Ji bilî ew çarçoveya ku navê ENKS'ê ye. Yanî ev cudabûna ku aniha çêdibe, sedemên wê çi ne, çawa tê xwendin? Ne tenê kesên ku girêdayîn in bi YNK'ê yan PKK'ê yan PDK'ê re jî çêdibe. Hûn wek şepêl, hûn dûrî vê yekê bi tevahî ne. Lê tevî wilo jî di nav we de du xet hene, du alî hene. Belê rast e. Ana em didin xuyakirin em weke teyêr, weke şepêl ji me hate cudakirin ji hevalên me nî kevn hebû. Ana ew li aliyê PYD wana sekinîne. Ew kesana nema navê teyar li ser wana tê gotin. Em weke teyar şepêl me karê xwe kiriye, karkî veşartî li hundirê welat em ê karê xwe berdewam bikin. Ev cudabûna ku di nav partiyên kurdî wana çêbûyiye, ev cudabûn û û newekheviya wana ji kem de hebû, bes di riya va partiyên kurdistanî daxt li wana dikir û nedihişt ku ev xîlafatê hanê, newekhevbûna hanê derkeve ser rê erdê û bê xuyakirin û a herî di jî temen PYD ew înfîrada ku li ser xakê dike û revandina wêna ji ji hemû îtîfaqiyatê ku çêbûne ew jî dihêlê ku gelek partî xwe vekişînin ji vê îtîfaqiyatê ku hatine kirin. Ebdulselam ez dixwazim ji te nas bikim, tu wek rêveberê Şepêla Pêşeroj li Ewropayê ye. Ez dixwazim ji te nas bikim nêrîna Şepêlê ji rêkeftina Dihokê çi ye? Belê, em xweş bahwer in. Yanî partiyên me ez dixwazim vê gotinê ez bibêjim dû re ez ê bersivê bi zelalî bidim. Fermo. Yanî partiyê men wana ji îtîfaqiya a Hewlêrê tobe nekirin, her du di îtîfaqî çêbûn û PYD ew nigê xwe li her du îtîfaqiya xist û hatin îtîfaqiya Dihokê kirin. Ême di baweriya me de îtîfaqiya Dihokê ti xizmeta miletê Kurdî Sûrî nake. Wê tev dê têkefe bin xizmeta PYD û wê têkefe bin xizmeta YNK a Mam Celal Talbanî, wê têkefe bin xizmeta Partî Demokratî Kurdistanî Iraq. Lê ew dixwazin ser pişta Kurdên Sûrî xwe ave bikin û ew di herêma îqlîmî de xwe bidin îsbatkirin hulefa in gelekî xurt in. Ji ber ku ev partiyê ê ku di Tîfaqiya Duhokê de hatin çîkirin ne li ser esasekî ji bo Kurdê Sûrî hatin avekirin. Hemû hevalên va partiya girtî ne li cem PYD'ê re, yek ji wan partiya doza girtiyên xwe li cem PYD'ê nekirin weke şertekê esasî ji bo Tîfaqiya Duhokê. Bi hezarên girtiya hene. Bi a dijî esaskî şertek esasî li cem heye çi îtîfaqiya bê kirin divê dijîtiya rejîmê tê de hebe. Û bi terefê PYD'ê heya ana girêdayê bi rejîmê vê xwe jê cuda nekiriye bi ev îtîfaqî bi rastî ti carî nare serî. Baş Ebdselam, çi berdêlî vê rêkeftinê heye? Nexwazim ku miletê Kurd û ev jî rastiyek e, miletê Kurd giyaye astekê bêhêvî ye. Ew dixwaze aramî îro roj li herêmên wî çêbibe û çi bibe bila bibe ew siyasetê nema wisa dixwaze, nema geh Guh dide siyasetê gelekî. Belê, rast e. Heqî vî miletî heye ku bê hêvî bibe ji va rêxistinên han. Lê hêviyê milet gelek hebû di wan xorta de, xortê ku destpêke şoreşê çêkirin va partiya ev qa xort giş hevdû xistin. Mabe ku dîsa ev xortê hanê vegerin di bin sîwanekê nû de bê avekirin. û hêvî û daxwazê miletê Kurd ê Sûrî di vê sîwana hanê de xala yekemîn be ne girêdayî be bi ji dervî Kurdistana Sûrî ve. Baş, hûn wek şepêl ti plan bo pêşeroja herêmên Kurdî bo nêzîkbûna aliyên siyasî yên Kurdî bo rêvebirina herêmên Kurdî li Sûriyê tiştek li ba we heye? Yan jî tiştekî wisa di ejendeyê we anha tune ne? Belê, belê di programê me nî nû de heye. Me programekî siyasî nû ave kir. Hemû pîlan tê de hene ji bona ku em mentiqa kurdî em biparêzin weke meşrûekî bi tevayî em ê daxînin. Û em hêvî dikin ku gelek ev rêxistinê ê ku bixwazin xizmeta miletê Kurd bi rastî bikin li ser vê ev pîlana ku me daniyê bimeşin û em ê bihawilînin ku ev meşrû'ê me nî me qedimandiyê li seraserê Sûrî şî bêye meşandin ji ber ku weke meşrû'ekî federalî ye. Ne navê federaliyetê li ser e bi rastî lê bes hemû xalê ku tê de hatine nivîsandin Çi kesê ku lê binere wê zanibê bêhna federaliyetê jê tê ji bona pêşerojê de ti astengî der mileta de di ser xaka Sûrî de çênebe. Belê Ebdselam Osman, Rêveberê Şepêla Pêşeroj li Ewropayê got ji Berlînê me re bû spas bo beşdariya te dem baş.